بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Xwedê di cîhanê de bo min Ebdulbasit êkem e û menşawî bes di nûke de Yasir Dûserî ye. Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya di nûke de ez nava mizgefta gundê Şevmirim. Diyar yek ji gencên gundê Şevmirim bi navê Yûsif vîdeoyên xwe li torên civakî belav dikirin û tê de Qur'ana pîroz vedixan bi dengekê gelekê serneçrakêş û em bêjîn zar wek zarvekirin ji bo çendîn ew kesayetiyên cîhanî yên Qur'anê dixwînin. Nûke de Kak Yûsif digel min e. Kak Yûsif demê te baş bî. Dem baştir zor zor spas xêratin ser seran û ser çavan. Kak Yûsif ji kengî were tu Qur'ana pîroz dixwînî? Pola çarê bî min dest pê kir. Tu nûke Qur'anê fêrî çend kesa dikey? Te qutabî hene? Qutabî di nûke de min ê tey zêdetir ji 10 qutabiyan. Belê. Kak Yûsif çi wel te kir tu Qur'anê em bêjin vexwînî û bi dengê xwe pê paxvî yanî tecwîdê bikey, teqlîdê bikey? Wellahî ev e rêbaza babê min e. Babê min melayê gundî ye. Min jî got înşallah dê rêbaza babê xwe girim. Kak Yûsif em bêjin tu zanî teqlîda çend wan kes hatiye bikin rêvên Qur'anê tecwîd ken vedixwînin yê cîhanê? Zêdetir ji sîha. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. Baş e, dê çi bo me behs key tu bi dengê kê sersamî serneçrakêşî ye? Xwedê di cîhanê de bo min Ebdulbasit êkem e û menşawî bes di nûke de Yasir Dûserî ye. Belê. Bo me hindek ayetên pîrozên Qur'anê bi dengê xwe bo me vexwîne bo bîne. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ev ya kî ji Qur'an xwînî? Yasir Dûserî. Em çî ne Ebdulbasit jî? Ebdulbasit. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ev ji Ebdulbasit. Eger em çî ne kesekê dî jî Mahir Meeqlî. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.